Şehîd Yilmaz Şero û Zeynep Saroxan di salvegera yekemîn a şehadeta wan de hatin bibîranîn. Di merasîmên bîranînê de soza şopandina rêya Şehîd Zeynep û Yilmaz Şero hate dayîn. Xelkên Qamişlo Şehîd Yilmaz Şero di salvegera yekemîn a şehadeta wî de li goristana Şehîd Delîl Saroxan bi bîr anîn. Di merasîma bîranînê de nûner û endamên Rêveberiya Xweser, tev dem partiyên siyasî û malbata Şehîd Yilmaz Şero beşdar bûn. Her wiha axaftin hatin kirin û hate tekezkirin ku ew ê her dem xwedî li şehîdan derkevin. Merasîma bîranînê bi dirûşmeya Şehîd namirin bi dawî bû. Li vê derê jî ser navê Rêveberiya Xweser em li vê derê ne wekî şandeyekî. Bêguman şehîd in ew kesê ku bi kedekî mezin, ew kesên ku xwe di vê dozê de feda kirin, ew kesên ku di tekoşînê de cî girtin û bûne armanc ji bo dagirkeriya dewleta Tirk, ew kes in ê ku pêşeng bûn, ew ê ku xeta rastiyê, xeta azadiyê ji bo gelê me dana pêş, ala rastiyê bilind kirin. Ji bo wê nakê ev heval bûne armanc ji bo dewleta dagirkeriya Tirka. Ji bo wê armanc kesayet tenê nînin, armanc rêvebiriya xweser, armanc xeta felsefeya netewa demokratîk, siyaseta demokratîk ya ku di herêmê de tê meşandin. Her wiha PYD û malbatên şehîdan Şehîd Zeynep Saroxan di salvegera yekemîn a şehadeta wê de li goristana Şehîd Dijwar a Hesekê bi bîr anîn. Şandeyên Rêveberiya Xweser a Herêma Cizîrê, PYD, Kongra Star, Desteya Jinan a Herêma Cizîrê, Encûmena Kantona Hesekê, endamên saziyên sivîl, leşkerî, malbata Şehîd Zeynep dev li merasîma bîranînê bûn. Di merasîmê de axaftin hatin kirin û soza şopandina riya Şehîd Zeynep û tevahî şehîdan hate dayîn. Di dawiya merasîmê de beşdaran berxwedana şehîdan silav kirin. Her du hevserokên Buroya Dad û Çeksaziyê ya Rêveberiya Xweser a Herêma Cizîrê, Zeynep Saroxan û Yilmaz Şero, 27 Îlona sala derbasbûyî di encama bombebarana balafirekê bêmirov a dewleta Tirk li dijî erebeya wan li gundê Tilceman ê ser bi navçeya Girkêlegê ve şehîd bûn.